Belê temaşevanê ji êdî li Iraqê ye, hingî mînîn dê her bînîn, rewşayê bi vî awayî ye, te dî çawa ye, doh parlamentarê jî li vir mêvan bû. Ewî got, got li Iraq bi parê Herêma Kurdistanê bêguman deverên din yên Iraqê avedan dike, yê Xwedê zanî çi li vî pare dike. 6 trilyon dînar bes 2023 an neşandine. Pêtirî 20 milyar dolar jî hikûmeta Iraqê amade bûye zerarê ber xezîna xwe bigeyîne, lê rêgir bûye li hember şandina nefta Herêma Kurdistanê. Xweşbextane vê carê êdî yasaya budce bi 2025 an hate serrastkirin, birgeha şandina neftê jî biryar ser hate dan. Eger berbest nê neçêkirin nav biçe, êdî dibe hinek rewş baştir be. Berhal, sebaretî vê rewşê Profesor Doktor Renc Mihemed pisporê aborî ji Zaxo digel me ye. Doktor, dema te baş be ez bawer im te guhdariya rapora me kiriye. Tenê 2023 an hikûmeta Iraqê 6 trilyon dînarên Herêma Kurdistanê xwarine. Ji bilî bi milyaran dolarê dî. Ji bilî li 2004 nek 2004 lê 2005 şeş heta na ji ber ku hingî jî budce ku li sedê 17 bû li sedê 10 11 şand. Henî bi diristayî nedişand. Tu vê rewşê çi dibînî gelo? Spas, destxweşî rêporta we dikim heqet we hemî tişt aşkera kiriye di nav de û diyar e dîvçûnek başê hatî kirinê ser babetî û bi dîtina me jî û dîvçûna me ya babetî her ji destpêkê de û her ji salên borî û ta evro em dibînîn neyeksaniyek heye di Iraqê de bi taybet babetên girêdayî bi darayî ve û misteheqatê di Herêma Kurdistanê. Ev babetê henê em dest pê bikîn û dimahîk pê bînîn ew e dijayetîkirina Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya dijayetîkirina takê Kurdistanî ye ku evroke bûwe cihê fexra alemê hemiyê û di Rojhilata Naverast pêşve çûnê di baş bi xwe ve bînîne û destkeftê di baş bi înayîne û çişlayê siyasî ve û çişlayê avedankirinê ve. Em dê Vê çendê her bînîn di Iraqê de çî serûçav bên guhartin yan ku em bêjîn desthilatê navendî em bêjin yê federalî bêne guhartin wa bes mentalitiya wana nayête guhartin ew her dil dê vî çendê bin û meha jê heye jî sala 2023 bû nimûne wek amaje pêdayî ke 134 trilyon dînar bîn heger em bên sehkinê ew şayestê di bo Herêma Kurdistanê hatî Nêzîkî çar milyar dolara ger em hesab kîn şeş trilyon dînar zerar bi Herêma Kurdistanê ketiye. Bêguman heger ew hatba da belkî projeyên hêj heban, belkî karê baştir hatba kirinê, karê başê hatî kirinê bes karê baştir da hête kirinê. Lewra em çawerwanê Iraqê nebîn ku eva eva bêt jî sedê sed pêşiyê wê bit. Nabêjim nege ji bînim, belam em li dîv Wan rûdanê mêjûyî çîn yan jî ew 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 îtîfaqê di gel wan hatine kirinê bi çi şêwe serederî di gel me kirîne taybet Wezareta Darayî dê bi şêwekî ji wan şêwa her Doktor, helbeta ve ve pirsekê giring e. Yanî berê xwe bike bi datan bêjîn. Yanî ev ne pirsekê atifî ye, ne raportekê atifî ya layîndarî ye. Ev e datan e, edille ne weke ew dibêjinê, belge ne, em li Dihokê dibêjinê grov in. Ku îzbata wê yekê dikin hikûmeta Iraqê çawa xemsar e li hember neşandin û nehinartin û nefirêkirin ya şayistên darayiyên Herêma Kurdistanê. Gelo bo raya giştî ya Kurdistanê helbete hinek hinek beşekê şê vê rastiyê nabînin. Bo hindek aliyên siyasî vê rastiyê nabînin. Bo her tiştekê têxine ser milên xwe, ser milê hikûmeta xwe. Bo nabêjine Wezareta Darayê tu bi vî serê vî xelkî tînî gelo? Rast e. Berêz gelek amaje hene xelkê me vê divê çendê baş bizanit. Bo nimûne, bo nimûne yanî em bêjîn ji çarçovê wê çendê çend xemxoriya hewlatiyê xwe ne aye dê çawa xemxoriya hewlatiyê Kurdistanê bin. Yanî em bêjin hikûmeta federal bigire ji wezareta darayî û bigire ji wezareta plandananê û heta em bêjîn encûmenî wezîran li hikûmeta federalî An Wezareta Belediyat û Avadankirin û vana. Temaşe kin 8900 proje hene. Ev 2023 em bêjîn. Ji van 8900 proje 1853 proje hatine cêbecêkirin. Ew jî nek di sala 2023, 23 û 24 de. Bo zanîn pênasa projan li wan kêşana hêlekî avê bû Çend maleka, blokek mala, nek gerekekê jî, ew di qelemê din ku dibêjin ev e projeyek hate encamdan tê nivîsîn. 1853, heger ew proje jî zêde be dibêjin 1854. Wate 8900 proje. Ev ez vê amajê bo çi didim? Ez bo yê çendê didim aya eger ew ne xemxorê hawlatiyê xwe bin dê çi xemxorê hawlatiyê herêmê bin? Di çarçovekê de ku ew eslan di bineret de dijatiya takê Kurd dikin û takê Kurdistanî dikin. Amajek dî, ji wan 8900 proje 2023 de ke di karî de bûne, 4988 projeyê dibêjinê tenmiyet eqalî. Aya 4988 êk ji wan proje jî bo herêmê hatiye pêşkêşkirin wek Herêma Kurdistanê. Aya eşlayekî dî ve ev proje tenê bo parêzgahên Iraqê her 15 parêzgah hatine cêbecêkirinê bi wî şêweyî. Belê belê doktor em bi awayekî meydanî dî biçûna vê babetê dikin. Nûçegihanên me li başûrê Iraqê li naverasta Iraqê hene. Bi awayekî meydanî helbete em ne. Heta aliyê layenên peywendîdar li Iraqê ku çavdêriya rewşê dikin, layenên nêvdewletî jî behsa vê yekê dikin. Bi sedan milyar dolar, behsê 600 700 milyar dolara dikin li Iraqê bihe derçûne. Behsê van hemû tendera dikin kevine destê grûpan da. Êdî ev tend gelek proje bi sedan proje. Bo nimûne parêzgeha ku weko Zîqar û weko Enbar û weko Nizamkîrê yê derçûye ev proje li ser erdê nîne pare jê hatiye wergirtin. Midîramek du midîram milyareke dolaran pitir yê dizîn û çind kes nabê tê Rexê çavê te, binê çavê te kilê pê ve. Yanî ev e rewşeke ya li ber çaveke. Wexta di vî çarçovî de gelo pêwîst e mirov çawa di waqî de bigehe? Mirov çawa di vê serederiyê de bigehe? Raya giştî çawa huşyar be? Bizan be gelo reş û spî kî ne? Belê mamoste rastî vê em vê çendê bizanîn. Ev programê TOSA vê çendê aşkera bikin û rêportajê têne pêşkêşkirin. Ez dibînim baş e xelkê me de wekî bêjin hestek li konçê bi tê bigehin ku ne xelkek me her kesek wesanî ne bes ew ê vê şêweyî nezanin tenanet ew ê radibin gelek cara gale û gazinde hene metelin ew û divêt ewilî sekine wan projeyê te di Iraqê de çi tête kirinê. Êk ji amajê here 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 Yanî aşkirayê di gendeliyê çi ne? Ewa wextê budcê Iraqê tête destnîşankirin wek dahatê texmînî em bêjîn bo nimûne wekî 2023 ke gotî 134 trilyon neft li ser 70 dolar a. Bes ewana budca xwe çawa deynat? 198 trilyon deynat. Wate 64 trilyon eciz deynat. Ew bo çî vê dikin? Ew vê dikin eve hemî proje ne. Ew projeyê te amaje pê kirîn hemî melefatê fesadê ne, hemî proje ne hatîne nivîsîn nav budceyê de. Ew kengî dê ête cêbecêkirin? Çêrbi 2028 jî neyête cêbecêkirin û nayê cêbecêkirin. Bi şiklî îstîlam û teslîm tête kirinê ji muqawila û vana bes hemî bite hedir. Û ser ji ber vê çendê jî ew nûke gelek cara muşkîlekê dibînin. Wextê budceyê zêde dikin, vêca hesata herêmê jî ser zêde dibin. Lewma ew tên çi dikin? Ew dibêjin ne hesata herêmê divêt iş ya nefeqatê fi'lî bit, ne ji nefeqatê em bêjin ya muwazenê ya giştî bit ya plandaner bit nexê ya fi'lî bit. Bo çi? Çimkî ewa ewa giştî, budca giştî ew bi xwe baş dizanin, reqem in. Ew bi keyfa xwe zêde dikin. Hemî keyfa xwe wextê em dibêjin ew bi usûliyatê dixwe dinivîsin. Wate projeyek li Besra, yek li Mîsan, yek li Dêqar, yek ta dûmayîkê. Bo nimûne lûke em bêjîn li Mîsan ev ev parêzgehek e li başûrê Iraqê. Bêjit 292 proje hatine încazkirinê û beramberî wê li Kerkûkê 175 proje hatî cêbecêkirin. Baş e ka 175 proje di Kerkûkê? Heger ew 175 proje di Kerkûkê ez nebînim dê çawa barî 292 di Mîsan hebin? Û teranet cenabê te behs kir wek bêjin tîmê te li wêrê ageh li vê çendî hene. Heqet Iraq di nav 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 gendeliyekî mezin de. Ez dibînim Iraq yê tawar de dijît em bêjîn yê di hewa hatiyê de nexweşxana Iraq welatekî hosayê dewlemend gelo ma evên tu ji vê gendeliyê ma têr nabin doktor milyara dolar êdî sed cara te ji vê stûdgê şed dolarî yanî ma têr nabe vê yekê. Em ê behsê di bikin Iraqê tu zanî jî Budce geşepêdana parêzgehayê hey. Nefeqatê siyadiyê hey. Ku beşeke kertên cuda yên Herêma Kurdistanê pêwîst e rastewxwe tê de mustefîd bin. Qerza werdigirît. Ev e jî nîne. Li gel welatê Sînê bêguman rêkeftin kiribû bi hezaran qutabxane bêne çêkirin. Li Herêma Kurdistanê jî ev e nebûye. Budce pêşmerge nadin. Kelûpelên lojistî bo pêşmerge dabîn. Enî dinyayeke pirsgirêkê dî tê bi tenê mûçê fermanberan nîne. Kewata bo vê yekê gelo bo hikûmeta Iraqê ya xemsar e bi heqîqeteke nanêrî. Mamosta zanî çawa ne ew bi xwe Iraq wek min gotî te ez dê ji wê dê dest pê kim ve Iraq wekî nexweşek ye yê di nav nexweşxana hewarhatinê de û eger doktor û midamid û ew. em bêjîn dewletên dirawsiyê Iraqê bin û ev nexweşe dewlemend bit û ew kesên çareseriyê dikin biznis seh bikirê wê haletî ew her dê hêlin di nav wê nexweşiyê de çunke ewana em bêjin sînd nexwariye ku bo başiyê bikin lê bo xerabiyê kin. Zehmet e. Yanî ez nabînim çareseriyeke di Iraqê de ayîndekî nêzîk de hebit ku berev başiyê ve biçit. Û taybet ev fetra bêt dê hêj rastî diyar bin çunke em ê beramber hilbijartina nîn. Dê rastiyê wana baş diyar bin. Vê di xelkê me yê Herêma Kurdistanê baş sehkite vê babetî. Boçî? Çunke di vê fetrê de Dê gelek aşkira bin başûrê Iraqê çi çêdibit, li naverasta Iraqê çi çêdibit, çend gendelî hatiye kirinê. Tenanet wê arasteyê dê çi îhtîmal heye kesên nûke serkirdayetiya Iraqê dikin wekî heta Encûmenê Wezîrana wan û wezaret û ev ê tenê gelek bêne îtîhamkirin û qeziyet mehkema ser wan vebin û mebalixê di para diyar bit. Ev e siruştê Iraqê ye ta evroke jî neşêt li ser pê xwe rabit ku bêt Ew sirwet û samanê Iraqê bi şêwekî baş birêve bid, wekî ew şêwê Herêma Kurdistanê birêve biriye ku çi nebe jêrxanê xwe yê rêka û ban û avedanî û qutabxane û û em bêjin tûnêl û nîjenkirin û û damezrandin û dubare binyatnan em vê divê ji bîr nekin eva hel Iraqê nayê te kirinê çar sê çar projeyek li Mûsilê hatine kirinê ew jî bes bû Diyarkirina weciheye yan jî meslehetekî bazirganî Siyaseta Rûs bînin heye zêdetir li Rûsyayê cihên berçav ku xelî seredawan dawan dike van cihan dixemlînin bo nimûne Banka Navendî baregehê wê nizam gelek cihên din de xelk bêjî vêrê cinnet e û koç û kolan çawa ne. Berhalê dî rewş bi vî awayî ye birêz Profesor Doktor Renç Mihemed pisporê aborî li Zaxo digel me bû. Gelek spas Doktor.